Şer û pevçûnên li bajarê Qamişlo, îro di navbera asayiş û milîşeyên berevaniya niştimanî yên rejîmê, dîsa rûdan û şer li derdora taxa Tay û çargoşeya ewlehî bi tundî diqewimin. Jêderekî taybet ji Orient News re ragihand, goşê sibehê ve pevçûn li xaçereya taxa Rey û çargoşeya ewlehî diqewimin û milîşeyên berevaniya niştimanî ji ciwanên Erebe xwestin dago li gel wan beşdar bibin û şerên hêzên yekîneyên parastina gel û yên esayîşan bikin. Heman jêderî tekezkir gohêj pevçûn berdewamin û li gorî dîtina welatiyan gorêjîm tangeke xwe li ser pira bişêriyê daniye lê topbaran tune ye. Sivîlên gotin encama wan pevçûnan de taniha ketine. Li gorî agahiyên tekez û bi nav şeş sivîl şehîd ketine, di nav wan de zarokek jî hebû. Bêhtira wan di topbarana rejîmê bi ser taxên wan de jiyana xwe ji dest dane. Ajansa Reuters jî li ser zara berpirsekî Kurd ragihand go 21 leşger û şebihên rejîmê hatine kuştin. Heroha pên şervanên YPG û yên esayîşan jî jiyana xwe ji dest dane. Ji bilî go bêhtirî şest endamên rejîmê û milîşeyên berevaniya niştimanî li bahêzên Kurdî hatine dîlgirtin. Di heman demê de derbarê helwesta Herêma Kurdistanê, Serok Mes'ûd Barzanî ferman da go hemû saziyên herêmê, yên tendurustî û yên leşgerî jî ji bo xizmet û piştgiriya hêzên Kurdî heruha birîndarên Qamişlo amade ne. Ji aliyê xwe ve enekesê daxuyaniyek li barê pevçûnan belav kir. Tê de bi karanîna çekan li Qamişloyê şermezar kir û doza rawestandina şer kir. Di daxuyaniya enekesê dahatiye go ji 20 Nîsanê ve bajarê Qamişloyê di rewşeke şer de ye û hemû cureyên çekan ji hêla çekdarên rejîmê û berevaniya niştimanî û çekdarên peyedê têne bi karanîn û ev rewşeke metirsiyê di nava sivîlan de çêdike. Heruha hin qurbanî jî ji wan ketine. Daxuyaniyê wisa berdewam kir, her aliyek ji aliyê şer hewl dide dago devera kontrola xwe fireh bike û ev yekê dibe sedema wendakirina ewlehiya sivîlan û peydakirina nearamiyê di hundir bajêr de. Kehrebe û pêwîstiyên jiyanê jî hatine qutkirin û tevgera bazarê jî bi giştî hatiye rawestandin.